Ji encamê berbûna agirekî li bazarê Çelê yê firotina cil û berga li senterê başêrê Duhok zêdetir ji 200 dukana hatine sotin û lê ziyanên madiyên hatîne texmînkirin zêdetir in ji du milyon û 500 hezar dolarên Emrîkî û ziyanên mezin jî gihiştine avahiyên agirberbûyê û heft muwelîdên karebê jî ji kar keftin. Ehmed Hacî Reşîd biryarderê Lijna Darayî di Parlemanê Iraqê de ragihand, ew fermanberên li ser mîlakê hikûmeta Iraqê û li Herêma Kurdistanê kar û dewamê dikin, dê Şenqerê 10 milyon dînarî ji Banka Rafîdeyn werbigirin û heyvane dê rêjeyeka wî qerî ji ber mûçê wî hête birîn. Ehmed Reşîd got jî, hikûmeta Bexda li ber bû du liqin Banka Rafîdeyn li Herêma Kurdistanê veket, lê hikûmeta herêmê wekû pêdivî bersiva Bexda neda û xwe li wê pirsê nekire xwedan û eger ew du liqin Banka Rafîdeyn hat bane vekirin da wergirtina qera ji layê fermanberan ve bi sanahîtir bît.